نه تنها لأباغي عاجل لناوندوانه لبر دياربكر جي وان سالن داوی دما کایوم هات گلک تشتان گوهری yani تشتن به رنگی از تحمین دکم تهر بردوام به ین برچاویان کردی çabe tehidi rakin çünkü evluanji de eşine serkeftenek Kurdane nivîsîna Kurdî tabelayan da anjî li ser rê weka şînope ji ber asîmilasyonê çi tabela be çi tiştên din be tehemûhî dîdî rakin ku nekaribin rakin ji ber bertekên xelkê an em bêjin alayek Tirkî an jî em bêjin tiştekî bi vî rengî sembolê ku a Tirkiyê wî datînin ber bi wî rengî diweşîn an jî mesela şerederiya bexê me dît mesela destpêkê de nekarîbîn navê Kurdî şerederiya bexê rakin li ser wî alayek datînin bi awayek ve de şêrên dîsa 6-7 sal berê xwestin ku meseleya çareseriya a Kurdî çareser bikin hîdî her diçe faşizmê ve tişin anha berdestî wan çi heye tiştên ku Kurdan li van deran taxa navê taxan ku weka Kurdî nivîsiye an jî navê gundan an jî navê hin ciyan hin parkan hîdî van tiştan rahat nexwazin di nav Kurdan da navekî Kurdî jî hebe mesela em bêjin anha İstanbul bi hezaran tabeleyên erebîyan e İngilizce heye belediye bu kadar alkan diye hiç sorun tını ama mukabilinde Kurdistan'ı dama şehredari destek Kurdan da bu dama kayyum naatı bu hem ciddi her deri değildi ev haskırna Kurdize dedi bu yani ha ev biraya kayyum anca hükümet tuhaza de hundre halkı da ev hassasiyete Kurdi her bütçe tek böyle yani dınam civatı da tuhazın Kurdi rakin yani jigayneman tu khayri antına bu beri ben bizim tenecina ve Kurd aciz bun şkayni Kurdi bonek anji Kurdiye şimdi Kurdan şu aciz bun yani Kurd bunu kabul netkirin evi kabul kirin zamanı kabul kirin hidi mezanın go Kurd her diçe behtir bi zamanı xo anji bine tevaya xo dinav gelda mezintır dibin tabii ki ji boğan aciziye ke tora zaman çanda Kurdi ji şkame ben şeşmeme hava kiriye o aliye Kurdi عالی دولت و چه زحمت چه زورداری وره کردن امیل هم بروی چه دستی